Silav evar baş hevanlo hevîdarim herkes baş e. Duh carekî din em bûn şehet ku siyaseta li rojata navî ne 24 saatan carê saetê carê diguhere. Em di weşana zindî de bûn bi tevê mîvanê min Remezan Kerîm me behsa pêvajoya li Bakurê Kurdistanê Tirkiye dikir. Remezan Kerîm îdia dikir ku pêvajo di demên pêşme de wê raweste wê pêş nekeve. Tam di vê demê de her tişt pêş ve diçû şîrovê me pêş diketin di ajansan de em pê hesiyan ku rêveberiya Xweser Mazlûm Abdî li Senavê Qesedê bi hikûmeta Demkî ya Sûriye re li hev kirine Ehmed Colanî re fotoğrafî wî derket me bevra parve kir. Wê demê germagermî me hin şîrovek kirin. Tabî em jî hestiyar bûn hinek me belkî jî ji mantiq zêdetir hestê xwe derxist pêş. Mesela etîk me derxist pêş ji ber ku li hember Elewiyan komkujiyekê niha heye pêk tê îro êdî dewam dike nake nizanim ama hatta du hêvarê jî komkujiyekê ciddî hebû fotoğrafên wehşetê de hatin belavkirin bi medya civakî de ev weke dosya çû pêşiya saziya navnetewî netewîyek wî ket devrê civînên acîl pêk hatin tam di vê demê de wextê ku peyman pêk hat êdî me behsa etîkê kir. Çawa çê dibe ha keceke daxuyaniyekê de bû hemû hêzên ku piştgirî bidin heteşî nerewane sûcdarin şîrigê sûçin. Tam di vê demê de Qesedê ket devrê destê xwe dirêjî Colanî kir. Tam di dema ku keceke behsa rewabûna heteşê dikir. Îjar êdî em dodayên aliyekî îro mîvanê min Ehmed Gulabî derê ye. Em ê pêra vê mijarê nîqaş bikin. Peymana ku di navbera Qesedê û Rêveberiya Demkî ya Sûriyê de hatiye imzêkirin çi ji Kurdan dibe û çi tîne. Ehmed Gulabî derê merheba bi xêratî. Merhaba, navxêda bê. Hêvîdarim tu jî başî ev weşana zindî ye heta me gelek bername çêkirin min û te behsa pêvajoya li Tirkiye jî kir. Pêvajoya li Tirkiye tu bixwe taraftarî şûyî tu jî însanekî li dijî şer û pevçûnanî alîgirê çareseriyên siyasî lê ev peymana ku navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Sûriyê de hatiye imzêkirin tu bixwe çawa dibînî? Niha çima viyet pirsim? Min wî rojê ji mîvanekî xwe pirsekî kir ji ber bersiv naye. Yek ev pêvajoya li Tirkiye Tirk jê razî ne, keceke jê razî ye yani ez behsa peyama Öcalan dikim ya ku şandibû. PKK dibêje manîfestoya sed salê ye, dewleta Tirkiye dibe manîfestoya sed salê ye, herkes jê razî ye. Baş e çima wî li hev nakin? Em dayên aliyekî. Niha aynı mesele ji bo vê peymanê jî peymana êdî peymanekî Demkî çi ye li hevkirine nav wî jî em nizanin. Em dibînin li Rojavayê Kurdistanê millet da ketiye kolanan jê razî ye kêfxweş e. Em televizyonên Tirkiye temaşe dikin ew faşîstê wan û neteweperestê wan herkes kêfxweş e razî ye. Em li Şamê dinêrin Erebê li Şamê derdora wê derê razî ye. Herkes ji vê lihevkirinê razî ye. Belkî qismekî Elewî hinekî şikestî bin ji ber komkujî ew jî hestiyarî tev digerin. Elbet qesekê. Çima herkes razî ye ji vê peymanê? Yani herkes di pencera xwe da li mijarê dinêre li gorî xwe hin analiza dikin. Lêbelê hin analîz jî yani bi taybetî ji bo moral bidin derdorên xwe, moral bidin bingeha xwe, bingeha hêza xwe dikin. Mesela peymana duhol li Şamê hate imzêkirin ji bo min ne tişteke sürpriz bû. Zaten min tim digo lazim e Kurdên Rojava bi taybetî li Şamê jî bi bandor bin. Yani tenê Rojava bi rêve nebin, Sûriye bi rêve bibin. Tişteke wilo dibê hativa çêkirin û çêbû. Dema ev peyman hate imzêkirin televizyonên Tirka jî minêrî Tirka hineka digot ev peyman ji bo Tirkiye tişteke pir baş e, harîkulade ye. Yani bi taybetî hineka wilo digot. Yên ku zêde hê baş yan analiz nekiribûn yan jî bi hestiyarî tevgeriyan. Lêbelê îro mesela meriv dema li analizê televizyonê Tirka dinêrin ne wilo ye. Yani hêdî rastiyê dest pê kirine dibêjin heta işte gotina Bahçeli ku lazım e YPG jî silaha dayne ew dî pûç bû vala derket. Yani hêdî li Tirkiye jî li ser televizyonê Tirka jî hin analizên
realîst têne kirin. Lêbelê ez bixwe vê peymanê yani ji bo Kurdên Rojava taybetî weke serkeftineke dibînim. Ne tenê ji ber ku berê min bo Kurdên Rojava tenê li Rojava de biçin Şamê jî. Dema meriv dîroka Kurdên Rojava binêre, Kurdên Rojava tu carekî daxwaza serxwebûna Rojava nekirin. Yani ne tenê niha berê dema PKK di salê heştê de nodî de 2000 de şer dikir û her wiha ji Rojavayê Kurdistanê şervan tev li PKK dibûn jî yani daxwazeke wilo ji bo taybetî Kurdistana Rojava derneket pêş. PKK jî tu careke nego. Ez bawer dikim Rojavayê Kurdistan serbixwe be. Ez bawer dikim coğrafya Rojavayê Kurdistanê jî pir ne müsait e ji vê. Yani coğrafya Rojavayê Kurdistanê jî ne müsait e û Kurdên Rojava jî yani bi taybetî ne weke Kurdên Başûrê Kurdistanê û weke Kurdên Bakur yani li Rojavayê Kurdistan taybetî daxwaza ku zêde derdiket pêş berê jî yani berê 2012 jî daxwaza herêmeke xweser bû. û ji 2012 vir ve jî ew herêma xweser bi yani bi problem be jî hatibû çêkirin û dimeşiya. Lêberî dihate zanîn ku yani statûya xweser ji bo Rojavayê Kurdistanê ne hêsane wilo bê naskirin, ne ji aliyê Tirkava dikaribû bata naskirin, Tirka nas nedikir, astengî çêdikirin û ne jî hêzên navneteweyî ku li Sûriyê bi bandorin daxwazeke wan ya ji bo naskirina statûyeke xweser ji bo Rojavayê Kurdistanê tune bûn. Rêveberiya Rojava yani bi taybetî rêveberiya Qesedê yê weke Mazlûm Abdî, Salih Mesûd wan jî dizanibû ku tişteke wilo pêk ne ji ber vê yekî ji daxwaza xwe ya naskirina statûya herêmeke xweser pir zêde jî nedanîn ziman. Heta dema heşt yani heştê kanûnê da dema hetêşe çû Şamê şûn de jî dî me fêm kiribû ku rêveberiya Rojavayê Kurdistanê hêdî bi rayedarên hetêşê ve ketibûn awatîkiriye. Yani ev peyman du hate îmzekirin bingeha wî doho nebû. Bingeha wî me dikarim bêjim ji serê salê vir ve dest pê kir. Ji ber vê yekê jî diqet bikin rêveberiya hetêşê bi taybetî Ehmed Eşara di derbarê Rojavayê Kurdistanê de li gel zextê dewleta Tirk pir zêde daxuyaniyên tûn nedidan, mesajê tûn nedidan. Car carna bi hestiyarî mümkün e tev digeriyan lêberî wan jî diqet dikir. Ji ber ku li Sûriyê herêma Rojavayê Kurdistanê xwedî hêzeke bû tê zanîn ku bi taybetî yani dewlemendiya Ser ya Bin Erd ya Sûriyê hema serî çilî zêdetir serî pêncî li ser axa Rojavayê Kurdistanê ye û her wiha ji 2012 vir vacîva 13-14 sale Kurdên Rojava bi awayeke xweser herêma xwe bi rêve dibin û tecrübeyeke mezin çêbûye. Berî wexta jî min gotibû yani tecrüba rêvebirina herêmê rêvebirina welatekî di aliyê tecrübê de rêveberiya Rojava ji hetêşê zêdetir xwedî tecrübeye. Hetêşê ji 2017 vir ve li Îdlibê rêveberiyeke bi rêve dibir lêbelê rêveberiya Rojava ji 2012 vir ve Rojava bi rêve dibe. Di aliyekî de bi rêve dibe, di aliyekî de li hember Tirkiye yani parêz e û her wiha şer dike yani di aliyê leşkerî de jî tecrübeyeke mezin çêbûye. û her wiha du aliyê leşkerî de jî dema merû binêrin Ehmed Eşara demeke di derbarê Rojava da tiştekî gotibû Mazlûm Abdî jî bersiv dabû gotibû hêz yani di aliyê hêzê leşkerî de em ji we xurttirin jî yani ev jî rastîkiye hin rêveberiya hetêşê ez dibêjim bi aqil tevgeriya hin jî rêveberiya Rojava bi aqil tevgeriya dî hetêşê ji vê em nebêjin ji ber ku hetêşe xwe fesih kiriye dî weke rêveberiya Sûriyê merû bêjin hem rêveberiya Sûriyê ya Şamê bi aqil tevgeriya hem jî rêveberiya Rojava bi aqil tevgeriya dî niha Kurdên Rojava jî bi taybetî bûne şirîkê rêveberiya hemû Sûriyê ne tenê ya Rojavayê Kurdistanê ya hemû Sûriyê do peyman hate îmzekirin nayê manî îro şûn ve dî Kurd li Şamê jî wê bandora xwe çêbikin lêbelê di demê pêş de li Şamê jî li Helebê jî li pir derên din jî wê Kurdên Rojava bandora xwe çêbikin.
avantajı Kurdê Rojava zêde ne. Ev ne peymanekiye jî weke beyankirina niyetekiye li ser hem prensiba li hev kirine. Dibêjin ev binge ji bo ve müzakere de weke peymaneke bingehî heşt xalê bingehî ne. Demê pêşme de komîteyeke amadekariya destûra bingehîn çêdibe. Di nava wê komîteyê de ez bawer dikim Kurd jî bi awayeke giran di nav de cih bigirin. Esas destûra bingehîn dema çêbû di wê derê de statûya Kurdên Rojava wê net bibe. Hineke dibêjin êdî statûya herêma Xweser kete avê çû divê Kurd jî bîr bikin na newlo ye. Yani mümkün e dema destûra bingehîn tê amadekirin di wê destûrê de statûya Xweser jî ji bo Rojavayê Kurdistanê bê naskirin. Tiştekî baş e elbet ji bo pê ve êdî hebûna Kurdan bawekê fermî cara yekeme li Sûriyê dikeve bin garantiyê dikeve destûra bingehîn jî lê tiştek ku millet mereq dike Colanî hetêşe hikûmeta demkî Şamê di dema xwe ye herî zeîf de bû ji ber ku li Tertûsê li Laskiye li peravê Sûriyê komku jî li ser Elewiyan wextê pêk hat di çavê cîhanê de di çavê netên wekbî de jî hetêşê êdî rewabûna xwe qismekî mezin wenda kir. Tam di vê demê de çima pêdivî dîtin ku qesede here bona bikeve tekilî. Gelo ev wan beriya vê komku jî hebû yan jî tiştekî dî jî merû dikare bipirse gelo Amerîkayê bi şiklekî goyê Colanî kişand ji re got tu bêkêrî tu bi tevê hikûmeta xwe hûn nikarin Sûriyê birêve bibin. Yani ev çi hale hûn ketine navê we xwe rezîl û rûswa kiriye bi vî halî em bi vî şiklî em te rewa nabînin tu mecbûrî biçî bi qesedê re li hev bikî tecrüba wana 12 salî jê fayde bibînî û mecbûr in li hev bikin. Tiştek wisa cur be cur teoriyên komplo hene lê belê yani ez bi xwe realîst nêzik dibim. Amerîka guhê Ahmed Eşara nekişan ji ber ku Ahmed Eşara li gorî daxwaza Amerîka û ya İsraîl jî zaten tev digere. Pêwîst ne guhê wî bikişînin. Di derbarê Elewiyê de yani van rojê Dawîda li hember Elewiya êriş çêbûn, qatiyam çêbûn, demê borî de jî car carna çêbûn. Bi vê peymanê ve te eleqa xwe nîne. Yani ev peyman jî bi rewşa Elewiya ve te eleqa xwe nîne. Yani peymaneke wilo divê bêzanî, yani ew kesên ku peyman îmze kirin ne zarokin û kesên ku bingeha vê amadekirine jî tecrübê xwe hene. Mi got ya ji serê salê vir ve kêm zêde têkilî li ser esasê amadekirina vê peymanê di navbera hêzên Rojava û Rêveberiya Şamê de çêbibûn. Ev peyman wisa rojeke derneket lê belê dema qatliyam li hember Elewiya çêdibûn yani tabietî li Laskê û Tartûsê yani di wê demê de ev peyman hate îmzekirin ji ber vê yekê hewake wilo çêkir çêbû hin Elewî dibêjin Kurda pişta xwe dame dema li hember Elewiya komku jî çêdibû divê Kurda piştgirî ji me re çêkiriba çûn bi hetêşê ra yan jî bi Rêveberiya Şamê ra peyman îmzekirin. Halbuki ne wilo ye? Yani ne îro ne doho ne sibê jî Kurd pişta xwe ne tenê nadin Elewiyan, nadin Ermeniya jî, nadin Asûriya jî, nadin Durziya jî, nadin Xristiyanî Sûriyê jî. Yani ji vê demê şûn de êdî hêza ku zêdetir yê kêmneteweyên li Sûriyê biparêze hêza Rojava ye. Ne avantajê Kurdê avantajê Rojava, Kurdên Rojava li Sûriyê zêdetir bûye. Yani hetêşe çiqas li hember kêmnetewan eşk tev bigere weqasa rola hêza Rojava derdikeve pêş. Ji xwe wextê ku komku jî pêk hat refleksekê giştî hema nişkeva çêbû qesedê li ku dirêye çawa mirov dikare qesedê bixe nava tevgerê wisa hêviyekê bendewariyekê çêbû ji qesedê îja millet dest pê kir û formûlekê we behsa mesaja PKK jî kir yani te got PKK yani bütündî şermezar kiriye. Li ser mavê tecekî daxuyeniyekê gelekî tund bû yani resmen dibêje kîjan dewlet piştgirî bide hetêşê şîrîgî komkujiyan e.
او پر نورماله yani مرو نکارن گوتنا PKK وکه گوتنا هزار روجاوا یا قصدی قبول بکن PKK بسری خو هزکیه هزکه دروی سوریه هزکه ام بیژن حیان هات مافی که متران پاراسیل هم بر علویا دما قطیامه که اولو چی بو بگوما PKK نورماله مساجه که اولو بده دما PKK و مساجه دا ممکنه هن کس به هستیاری تریاریان گوتن tamam edi heza rojava be hete şeva yancı be reveberiya şamê ra tu peymaneke çê nake hevkarî bu an ra çê nake veviyekê mümkün e ew hestiyarî derkete pêş lê belê siyaset bi hestiyariyê nayîne şandin ji ber vêyekê jî ew tiştê ku niha li rojhilata navîn li Sûriyê dixewin li gor hin kesan pir tiştên pir sürpriz derdikevin lê belê awayeke siyasî dema mirov bifikire pir normal e dixweze xwe da dimeşe yani tiştê ku sibê dost ve weke sürpriz derkevin meydanê divê me bizanin ku li gorî siyasetê ne sürpriz yani ji bo rojhilata navîn tiştê wilo pir asayî derdikevin pêş ji vir şûn da êdî Kurdên Rojava bi taybetî wê çawa bikin bêguman di mehê pêşiya me da wê baştir zelal bibe destpêkên me got Tirka vê bi taybetî yani kesên derdorên em bêjin hikûmeta Tirkiye AKP MHP vê peymanê yani weke serketineke xwe şîrove dikin dibêjin me vê peymanê dixwast halbikî ne wilo ye yani bi hûrgilî dema meriv li vê peymanê binêrin li rewşê binêrin ji bo Tirka serketinê weke binkeftin tê qebûl kirin êdî ji vir şûn da Tirkiye nikare li hember hêzê Rojava operasyoneke çêbike ber ku hêzê Rojava dibin parçeyeke hêzê Sûriyê avê jî lazim e em dîqet bikin di gotinê de yani Qesedê silahê xwe dananiye teslîmê hikûmeta Sûriyê nebûye Qesedê xwe entegre sistema dewletê dike yani tenê di aliyê leşkerî de jî divê meriv lê nenêrin hemû hêzên Rojava hemû saziyên Rojava xwe entegre dewletê dikin ev tê çi wat heye hêzên leşkerî dibin weke parçeyeke artêşa Sûriyê lê belê dîsa li Rojava wê wezîfeya xwe dikin em mümkün e hin kes weke wezîfedar biçin Şamê biçin Tartûsê biçin Lasxiyê biçin Îdlibê her wekî din ji Rojava biçin hin kes jî ji derê din werin Rojava weke rêvedirê payebidin mümkün e lê belê esas hêza ku li Rojava gel biparêze sînora biparêze ewlekariyê biparêze ew hêza Rojava ye nav mümkün e biguhere êdî Qesedê namîne Qesedê ber ku entegrê artêşa Sûriyê dibe lê belê weke parçeyeke artêşa Sûriyê naveke wê lê bikin li Rojava wê karûxebatê xwe bimeşînin û her wiha saziyên sivîl jî saziyê din jî di nava saziyên dewletê da wê xwe entegre bikin dewleta Tirk ji weke min got hêdî neçar e artêşa xwe hêzên xwe leşkerî ji axa Sûriyê bikişîne mesela ji Efrînê bikişîne ji derdorê Efrînê bikişîne ew jî heye di navda niha ihtimal heye di demên pêş me de Partiya Karkerên Kurdistanê Türkên Kurdên Bakurê Kurdistanê zorê bidin ser dewleta Tirkiye ku ew jî vê peymanê peymana Qesedê û Rêveberiya Şamê di nava xwe de îmze bike yani madem dewleta Tirkiye ji vê peymanê razî ye madem xweş e çima aynî peyman li Tirkiye navbera Kurdan û Tirka da naîmze kirin min îro mesajeke li ser Twitterê weşan got ev weke serketine ji bo Kurdên Rojava xwezî peymaneke wilo di navbera Kurdê Bakur û dewleta Tirkê jî komara Tirkê jî hatiba îmzekirin wê demê ji bo me dibû weke serketinekî mezin lê mixabin düşmenê Kurdan li Bakur weke yê Rojava nînin heta merim nebêjin düşmin ji bo Rojava êdî yani dewleta Tirk û hikûmeta niha ya li Sûriyê weke hev nînin divê bêzanîn eger 2012 vir ve li Sûriyê
serhildan çê nebana hêjî rejîma Baas li ser nigan ba yani Sûriyeci rewşa Kurdan wê weke ya Kurdê Tirkiye ba belkî daha xirabtir başî. Dewleta Tirk weke hikûmeta Şamê nîne. Dewleta Tirk eger weke hikûmeta Şamê ba û her wiha hêza PKK yan jî hêza Kurdên Bakur weke hêza Rojava ba bêguman peymaneke wilo hate îmzekirin. Lê mixabin ne wilo ye yani PKK li çawa qesede yan jî Kurdên Rojava li Rojava xwedî bandor bûn PKK li Bakurê Kurdistan mixabin xwedî bandor nîne ji ber vê yekê dewleta Tirk wilo nêzik nabe û her wiha dewleta Tirk jî weke rêveberiya hikûmeta Sûriye ya Nû ya Şamê nîne. Yani eger heman peyman di navbera Kurdê Bakur û komara Tirk de hatiba îmzekirin me vê jî bêguman qebûl dikir û weke serkeftin me didît. Yani şuî pir kêmtir nihat tiştê axirtir. Heta ji sedî pênc bîle mafê Kurdan li gorî Kurdên Rojava çawa li Sûriye hatiye naskirin, tê naskirin wê were naskirin. Mafê Kurdên Bakur li Tirkiye nehatiye naskirin. Mücadele tekoşîn wê li Tirkiye Bakurê Kurdistanê dewam bike. Belkî jî ji vê peymanê zêdetir ew ê karibin mafê xwe bi dest bixin. Armanc ew e. Niha behsa tekîliya Kurdên Rojavayê Kurdistanê û İsraîlê em ê bikin. Navbera wan wê çawa be? Amerîka wê êdî hewce dike li Rojava bimîne ya nemîne. Belkî jî aliyê siyasî ve êdî konsolosê xwe sefaretên xwe bibînin wê derê. Belkî ew jî tiştekî ye. Yani nûnertiya siyasî ya welatên Ewropayê Amerîkayê li Rojava hebe. Belkî êdî pêdivî bi hêzê wan ê eskerî jî belkî nemîne. Di vê navberê de hevan niha li ser Twitterê weşana me ya zindî heye bi qasî disut heva li ser Twitterê li me temaşe dikin. Rica min ji we ew e kerem ku werin ser YouTube'ê hem bibin abone û hem jî hem fayda me ji we çêdibe û hem jî hûn dikarin YouTube'a me bişopîn ne tenê ji bo îroj bû daîmî jî her roj em weşanê dikin. Gelek baş e yani spas dikim ji bo eleqa we li ser X'ê Twitterê baş e yani. Lê eger hûn bixwazin fayda we bigêje me kerem ku were ser YouTube'ê. Ji we hemiyara jî silav dikim û spasiya xwe pêşkêş dikim ji bo vê eleqa we gelek baş e. Niha Ehmed Gulabî dere tekîliya Kurdan ya bi İsraîlê re wê çawa be gelo İsraîl jî ji vê encamê razî ye nerazî ye. Gelo ev proje yani ev peyman dikare pêşî li projeyên İsraîlê bigire. Yani jî sibê dusbe ez net bipirsim. Sibê dusbe İsraîl êrişê xwe li ser Sûriye eger bidomîne. Di nava artêşa Sûriye'de Kurd jî hene. Kurd û İsraîl çawa dikarin werin hemberî hebû? Yani min lazekî berê got pir teoriyên komplo hene derbarê İsraîl de jî tiştê ne gotin. Ve ez ihtimalekî nadim ku İsraîl sibê dusbe êrişê Sûriye bike yani bi Sûriye ra bikeve nava şer. İsraîl zaten ji heştê kanûnê vir ve li hember bazên leşkerî yê Sûriye yê rejîma berê êrişa çêkir û hêjî çêdike. İsraîl ser axa Sûriye ji xwe re bandorekî çêkiriye. Heta em bêjin zozanên Golan ketiye bin bandora İsraîl. Lê vê were zanîn ku ev peymana du hate îmzekirin dervey agahiya İsraîl nebû. Dervey agahiya Amerika jî nebû, dervey agahiya Fransa jî nebû. Ya Amerika bi helikoptera xwe mazûm Kobanî bir Şamê û hêjî Şamê eger ev dervey agahiyê Amerika, Avrupa, İsraîl çê nebibe heta Rusya jî em bikin navê dervey agahiyê Rusya jî çê nebiye. Wê demê ti sebebekî İsraîl tune ku li hember Sûriye bikeve nava şer. Acar cana mümkün e demê pêş de jî êrişan çê bikin. İsraîl êrişê yani li hember Sûriye nakeve nava şer. Eger ket nava şer bi awayek yani di teoriyê de bêguma hêzên Rojava jî weke parçeyeke artêşa Sûriye wê li hember İsraîl şer bike. Ama ne İsraîl wê li hember Sûriye bikeve nava şer
û ne jî pêwîstî çê dibe ku hêzên Rojava weke beşeke artêşa Sûriyê li hember İsraîl şer bikin. Ji vir şunda têkilî di navbera Sûriyê û İsraîl de wê xweştir dom bikin. Yek jî îşaretê wî jî eş hema bînin bîra temaşevanan hikûmeta Şamê bi durziyan re jî li hev kir, peyman mor kir, ew jî entegrê hikûmeta demkî ya Sûriyê dibin. Bawer dikim ew yek ji wan îşaretan e. Ez hema nûçê bixwînim. Yani nizam tu pê hesiyê nehesiyê li gorî nûçê El Cezîre. Ez pê nehesiya me pir normal e. Erê hikûmeta Şamê ku Ehmed Şara jê re serkêşî dike ji bo civaka durzî entegrê saziyên dewletê bike bi heyeteke durzî ya ji eyaleta Swêdayê peymanekî mor kir. El Erebiyê jî ev agahî piştrast kir. Ev peyman piştî peymana dehê adarê yani ya doh ya navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de hate mor kirin. Li gorî lehevkirinê xizmetên ewlêkariyê yên Swêdayê wê bi Wezareta Karê Hundir ya Sûriyê ve binêgirê dan karmendên polîsên xwecihî jî wê ji wîlayetên başûr bin yani xortên durzû wê her wiha erka polîs bikirin ser xwe. Yani ji Şamê yan jî ji welatên ji herema Bakur wê kes neyê Swêdayê. Li gel vê yekê wê hikûmet walî şefekî polîsan ê nepêwîst e yani ji Swêda be jî tayin bike. Erê yani erê. Welhasil durziyan jî li hev kiriye ew jî êdî xeteriya nakokiyet navbera Sûriye û İsraîl nexwastiba peymaneke wilo bi durziya re nedihat îmzekirin. Eger İsraîl xwastibe jî tu sebebekî İsraîl tune ku sibê li hember Sûriyê bikeve nava şer. Li vê derê ez dixwazim taybetî balê bikişînim ser avantajên Kurdên Rojava sibê dost be yani edibim sibê dost be yani salekî di 2 salê dir. Li Sûriyê wê çawa bibe. Eger Kurdên Rojava bi aqil tev bigerin ki ez bawerim wê bi aqil tev bigerin demê pêş de wê hêzên Kurd em nevên tenê Rojava hêzên Kurd yan jî Kurd bixwe li Sûriyê wê bibin adrêsa daxwaza demokrasî û ya mafê mirovan. Yani vê divê em baş bizanibin. Rewşa heteşê yani heteşe tune lê belê hêjî em yê ku ji heteşî hatine em bi navê heteşê wan nas dikin. Hêzên weke Yekîtiya Awropa, Amerîka û her wekî din ji bo ku bi Sûriyê re bi hikûmeta Sûriyê re bi dewleta Sûriyê re baştir têkiliyên xwe çê bikin adrêsa wan wê bibe hêzên Rojava. Ji ber ku hêzên Rojava wê bibin parçeyeke dewleta Sûriyê. Sibê dost ve mümkün e guhertin di nava hikûmeta demî ya Sûriyê de jî çê bibe. Qet em zanin mümkün e wezîrê karê derve bibe Kurd. Yani tê gotin ya Salih Müslüm weke Türk weke terorîst nas dikin. Qet nayê heşê kesî gelo sibê Salih Müslüm bibe wezîrê karê derve yê Sûriyê û wê biçe Tirkiye bi Hakan Fidan re hevîtina çêbike yan Hakan Fidan biçe Şamê pê re hevîtina çêbike. Yani mesela di nava dewleta da bi taybetî dewleteke weke Sûriyêde çar hev wezaretê herî girîng hene. Wezareta Karê Derve, Wezareta Karê Hundir, Wezareta Karê Aborî û Wezareta Karê Parastinê. Ji van çar wezaretan yani mümkün e du hev wezaret bikevin destê Kurdan. Yani Kurd wê bibin adrêsa têkiliyên derve. Vegot mümkün e Amerika, Fransa û her wekî din welatê din li Rojava sefaretê xwe vebikin. Yani piştî peymana du hate îmzekirin êdî pêwîstî bi sefaretên li Rojava nabîne. Yani sistem destûr nade êdî. Eger bixwazin sefaretê xwe vebikin wê sefaretê xwe li Şamê vebikin. Lê belê bi sefareta ve girêdayî nûneriyên sefareta li Rojava dikarin çê bibin. Yani konsolos dikarin li Rojava çê bibin. Ama sefaret bixwe wê li Şamê çê bibin. Eğer bixwazin bi Kurdan re têkiliyê xwe çê bikin wê li Şamê bi Kurdan re têkiliyê xwe çê bibin. Haleke din em dibêjin Kurdên Rojava. Lê belê dê were zanîn ku Kurdên Sûriyê hemû ne Kurdên Rojava be.
yani dema Kurd hatin gotin ji bo Sûriye tenê mera got Kurdên Rojava weke Kurdên hemû Sûriye divê neyê hişême. Li Şamê Kurdên ku dema Selahattinê Eyyûbî çûne û bi hejmareke mezin jiyan dikin hene. Ew Kurd ne Kurdê Rojava ne. Li Rojava jiyan nekirine. Ew Kurdê kevin yê Şamê bixwe ne. Kurdê Şamê ne. û her wiha ji salê 1908 vir ve ji Rojava Kurd çûne Şamê, çûne Helebê û çûne bajarê Sûriyeyê din jî bi taybetî li Şamê û Helebê ji salê 1907 vir ve dikin nizîkî 6 sal, 55 sal, 6 sale Kurd hene li wê derê jiyan kirine. Yani Kurdeke li wê derê hatiye dinê niha 5 salî, 55 salî ve tu jêra nikarî bêjî Kurdê Rojava ye. Ew Kurdê Şamê ye. Ji ber vê yekê ev peymana hate îmzekirin duya aliyê da jî pir baş e. Yani ev peyman tenê nabe sebebê çareseriyeke ji bo Kurdên Rojava ve weke çareseriyeke ji bo hemû Kurdên li Sûriye û hemû Kurdên Sûriye jî dibin weke hêzeke yani tenê Kurdê Rojava nar tevî Kurdê Rojava Kurd li Sûriye dibin weke hêz. Wilo em bifikirin yani ev ne xeyale wê pêk jî were. Di demê pêş de em bêjin destûra bingehîn li Sûriye çêbû. Di destûra bingehîn ya Sûriye da eger statûyeke xweser ji bo Rojava neyê naskirin jî wendayiyeke nîne. Ji bo Kurda divê weke wendayî neyê dîtin. Yani ez dibêjim mümkün e statûya xweser di destûra bingehîn da ji bo Rojava bê naskirin. Lêbelê neyê naskirin jî ez bixwe weke wendayiyeke nabînim. Çünkü edi revebiriya xweser eger bibin şîrîgê hikûmeta Sûriye edi çi fayda Rojava dimîne, manavî namîne. Ji ber ku Kurdên Rojava mafê xwe heye hene statûyeke xweser ji bo Rojava tenê bixwazin. Lêbelê ev neyê qebûlkirî jî pir zêde weke wendayiyeke divê neyê dîtin. Destûra bingehîn çêbû û hilbijartin çêbû. Hilbijartinên yekem de li Sûriye çê bibin Kurd wê weke hêza duyem derbikevin. İhtimaleke heye ku Kurd weke hêza yekem jî derbikevin. Kurd weke hêza duyem em bêjin derketin. Di parlamentoyê da eger sistemeke kêm zêde demokratîk be di parlamentoyê da Kurd dibin weke hêza herî sereke. Çima ji ber ku Durzî û bi Kurda re hevkariyê çê bikin. Ermenî û bi Kurda re hevkariyê çê bikin. Alewî Kurda re hevkariyê çê bikin. Alewî bi Kurda re hevkariyê çê bikin. Wê demê di nava parlamentoya Sûriyê de Kurd dibin hêza herî mezin. Tevî Ermenî, Asûrî, Durzî, Alewiya. û di nava hikûmetê de jî wê qasê hêza xwe wezareta bigirin. Wê demê êdî pêwîstî ji bo Kurdên Sûriye nîne statûyeke xweser hebe yan tuneve. Zaten bixwe wê hikûmetê bi rêve bibin. Yani Kurd li Sûriye weke kêmnetew nînin. Kurd li Sûriye hema dibin beşeke girîn yê civakê weke Kurdên Bakur li Tirkiye nînin. Bêguman sistemeke weke Sûriye li Bakur li Tirkiye çêbiva yani hêza Kurda li Bakur jî nekême. Yani 3 milyon zêdetir Kurd li Bakur ciyan dikin. Lêbelê ya Kurdên Rojava û Kurdên Sûriye bi tevahî li Sûriye hêzeke girîng e wê demê ji bo Kurdên Rojava êdî pêwîstî bi statûyeke xweser jî namîne ama weke min got mafê wan heye ku statûyeke xweser jî bixwazin. Yek ji tiştên ku netew dike netew, millet dike millet, elbet zimane sistema perwerdeyiyê ye. Niha sistema perwerdeyî hinek hesas e çima ji ber mesela müfredatê niha tiştek ku li temamê Sûriye weke sistema perwerdê dixî xizmetê yani mesela ders e, mesela dîrok e, erdnîgarî ye û mesela ziman e. Tu aynı tiştî li Rojavayê Kurdistanê bidî pêkanîn ev dibe neheqî. Na ev sistem çawa ji nav hebe
پروردهی به زمان کردی تمامه اما از بحث زمان اکم از بحث مفردات etkim yani merو çi feri zarokan bike ew dibe li Rojava cuda be li Sûriye cuda be çünkü êdî Kurd nikarin tehemül bikin ku zarokê wan tenê dîroka Ereba fêr bibin weke li Tirkiye derya her tiştî Kurdên Rojava ne mümküne kabul bikin ku li Rojava perwerde bi Erebî çêdibe. Erebî çêdibe ama ne tenê Erebî Kurmancî jî çêdibe. Yani bu Kurdî esas wê çêdibe lê belê weke zimaneke duyem li herêma Rojava Erebî jî wê çêdibe û her wiha weke min got li Şamê jî li Helebê jî êvareke mezin yê Kurda hene mafê wan Kurda jî wê çêbibe ku zarê xwe bişînin dibistanê ku bi Kurdî perwerdê didin. Di derbarê müfredatê de yani bêguman wê guftûgo çêbibe. Kurdên Rojava xwedî tecrübeyekî ne va 13 sala xwe bi rê ve dibin û perwerdeyeke jî sîstemeke perwerdê jî li pêş xistine ez bawer dikim di wê derbarê de wê rêveberiya Şamê jî astengiya çêneke yani ew nabe weke astengiyeke mezin wê weke problemeke dernekeve ji wî re wê çareseriyekê werê. Mesela jina de jî niha eger ew sîstema ku Colanî roja ewl da dest pêkirin Wezîra Karê Derve ya Almanya destê wê negirt û aynî tiştî eger dîsa bidomîne yani jinê Rojava bawer nakim yani qebûl nakim. Yani Rojava wê Sûriye biguherîne. Mesele ew e. Ji ber vê yekê jî yani ev peymana du hate îmzekirin ji bo hemû civaka Sûriye yani weke fersedeke mezin dibe were dîtin. Ji bo wan jî weke şansekî ye. Yani Rojava wê Sûriye biguherîne. Ez navêjim wê şoreşeke çêbike ama wê guhertinê mezin di tevaya Sûriyê de wê çêbikin. Ne mümküne êdî ji vir şunda rêveberiya Hetêşî weke çar mehberî jî tevbigere. Taybetî di derbarê jinan da, di derbarê yani nêzîkatiya li cur ve cur kêmnetew û her wiha li mezheba. Weke berê nikare tevbigere. Rojava wê wan biguhere. Yani baweriya me heye Rojava guhertinekê wilo te çêkirin. Ama divê em yani nebêjin sibê dust ve hema tiştekê meşin. Ameyekî di du mehê de şunda tişteke hindekî berovacî çêbû divê kes nebêje. Wa çawa çêbû. Ev peyman hate îmzekirin dîsa tişteke pêş neket û tiştên xirab çêdibin vê mirov wilo nefikire. Yani li Sûriyê ji bo ku ev tiştê em dibêjin bi tevayî bikeve jiyanê rêk û pêk bimeşe yani bi mehan, bi salan zaman hey lazime ama ev peymana du hate îmzekirin weke bingeheke girîng vê qebûl bikin û ez bixwe jî wilo dibînim. Wê bandorê ji vir şunda êdî li ser Başûrê Kurdistanê jî çêbike, li ser Bakurê Kurdistanê jî çêbike, li ser Rojhilatê Kurdistanê jî çêbike. Bi taybetî derbarê ziman de bandorê wê li ser Başûrê Kurdistanê çêbike û her wiha ji bo Bakurê Kurdistanê jî wê bibe weke nûniyeke yani Kurdên Rojava ji Kurdên Bakur pir tişt fêr bûn. Ji vir şûnde jî Kurdê Bakur wê ji Kurdê Rojava pir tişta wê fêr bibin û her wiha ev peymana ku hate îmzekirin û têkiliyê ku ji vir şûnda di navbera Sûriye û Tirkiye de bimeşe wê bandorê li ser pêvajoya niha da jî çêbike. Yani pêvajoya ku niha di navbera Öcalan û her wiha dewleta Tirk de bimeşe de jî wê çêbike. Tê gotin ku li gorî daxwaza Abdullah Öcalan ev peyman hate îmzekirin. Yani ez nabêjim Abdullah Öcalan taybetî xwastiye peymaneke wilo çêbibe lê belê dema mirov li banga wî dinêre ev peyman bervaciyê bangê nîne. Lê belê li gorî daxwaza Tirka jî nîne. Çünkü Tirka li gorî bangê Tirka wilo tecrübe dikir yani tercüme dikirin. Gotin li gorî banga Öcalan divê HPG jî YPG jî silaha dayîne. Lê belê wilo nebû YPG silaha dananî lê belê YPG yan jî PYD hineke li gorî daxwaza
Abdullah Öcalan yancı bir gori navaroka banga Abdullah Öcalan jî guhertin çekir yani nava sistema Suriye'de nava devleta Suriye'de xwe entegre diken yani hem gori da xwaza Abdullah Öcalan çêbû û merum nikarin bêjin piştî banga Abdullah Öcalan ev pêvajo dest pê bû. Me got ya ev pêvajo ji serê salê ve me dest pê bû. Ama rastî hev hatin. Baş e. Niha li Sûriye mesele hal dibe. Li Başûrê Kurdistanê jî qismek hal biye. Li Bakurê Kurdistanê jî tiştekî bi vî rengî çêbibe ve Hal nebiye. Bakurê Kurdistanê tişt hal nebiye. Pêvajoyekê hatiye dest pê kirin. Tamam. Gelo mümkün e ew projeya beriya 20 salan ya Rêzdar Öcalan konfederalizma demokratîk ya di nava Kurdan de êdî hêdî pêk were. Niha Kurdên Rojavayê Kurdistanê Kurdên Başûr di nava xwe de eger hin prensîbên hevbeş çêbikin, kongre, konferansên netewî di nava xwe de çêbikin. Mesela mebesa müfredatê kir. Aynı müfredatê di mektebê xwe de pêk bînin. Mesela em rojnameger di nava xwe de konferansên çapemeniyê pêk bînin, bigêjin hin prensîbên hevbeş û rûtûka Kurdî çêbibe mesela. Ev êdî hêdî ruhekî netewî di nava Kurdan de çê nake. Êdî em nay yani federalizma demokratîka Kurdan nikare pêk were gelo. Yani konfederalizma demokratik çawa ku Birêz Öcalan berê behs dikir ez bixwe yani di nava 10 sala da jî di nava 20 salê pêşiya me da jî îhtimaleke wilo nadim ji ber ku rewşa rojhilata navîn rewşa dewletên dagirker rewşa Kurdan bixwe ji wî re müsait nîne lêbelê ev tiştê tu dibê jî ne fikrên fantastîkin yani pêk dikarin wer lê pirsgirêk hene eger di navbera Tirkiye û PKK da ev pêvajo bi serkeftî pêş bikeve ev fikir ne fikrê fantastîkin dikevin jiyanê jî dikarin bikevin jiyanê Kurdavan girêda ye lêbelê weke min got ev pêvajo hê nû dest pê kiriye weke gaveke hate avêtin Sırrı Süreyya Önder digo gaveke pir girîn hatiye avêtin sedî pêncî pêvajo hal bûye sedî pêncî maye ez jî dibêjim ne wilo ye keke sirri sedî pêncî hal nebûye sedî 10 belkî hal bûye sedî not hê maye bi taybetî di derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de sedî 10 ne sedî 5 jî hê hal nebûye sedî not û 5 hê maye ez serî da dibêjim ev pêvajo weke pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd nîne nehatiye dest pê kirin û divê kes jî vê pêvajoyê weke pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd nebîne eger em weke çareseriya pirsgirêka Kurd bibînin em ê bikevin bûnalivê mehekî din du mehê din tiştê ku bimeşin wê heşê me ji serê me bibe em ê dîn bibin bi çolat ama weke pêvajoya bêsîlehkirina PKK weke pêvajoya êdî dawî li anîna jiyana PKK em bifikirin rast sedî 10 sedî 15 belkî sedî 20 jî yani hatiye halkirin sedî 8 maye li gorî me hê sedî 9 ama em bêjin sedî 8 hê maye ev pêvajo wê bimeşe gelo nemeşe yani li gorî min zehmetî pirin lêbelê di gel van zehmetiya ev pêvajo divê bimeşe him PKK neçare vê pêvajoyê bimeşîne Öcalan neçare vê pêvajoyê bimeşîne û him jî dewleta Tirk neçare vê pêvajoyê bimeşîne yani tiştên ku Devlet Bahçeli ji vir sê mehberê got û tiştê ku Devlet Bahçeli doho got hineke merûtînin gel hev tersê hevin ev jî zehmetiyên ku demê pêş de wê derkevin bime direxuyan lêbelê dewleta Tirkî neçare vê pêvajoyê bimeşîne ji ber ku rewja siyasî konjonktûra rojhilata navîn ya hêzên navneteweyî
li Tirkiye ferz dike ku vê pêvajoyê bide meşandin. Daha gureşekî tê meşandin. Di aliyekî de dewleta Tirk dixwaze xwe xurt bide nîşan kirin, xwe xurt bide diyar kirin, nîşan bide. Di aliyê din de jî yani dema merûz daxuyaniyên PKK dinêrin, daxuyaniyên derdorên PKK dinêrin, PKK jî di aliyekî de dibêje eger tişteke li gorî me nebe em dikarin ji soza xwe şûn de gav avêjin. Yani ev jî em dibînin. Lêbelê ez bêjim ne dewleta Tirk AKP MHP wê şûn de gav avêjin ne jî PKK wê şûn de gav avêjin. PKK li gorî daxwaza Abdullah Öcalan wê xwe fesih bike û silaha wê dayîne. Dewleta Tirk jî yani. Dewleta tabii net dibêjim. Lêbelê rêbazên silahdanînê wê çawabe gerîlayên PKK, rayedarên PKK piştî ku silahdanî şûn da wê çawa bibin, wê çi bikin ev ne diyar e. Ev dikare pêvajoyê dirêj bike. Dewleta Tirk di aliyê xwe da giraniya xwe dixwaze çê bike, PKK divê çeka dayîne, heta nabêje çeka dayîne, divê çeka teslîm bike. Şervaneke dema çekê xwe teslîm kir, bi xwe jî teslîm dibe. Yani dema çek radestê dewleta Tirk hate kirin, têwî manî PKK xwe radestê dewletê dike, teslîmê dewletê dibe. Ew çawa be? Dewleta Tirk giraniya xwe niha dide ser. PKK jî tersî wî, muqabilê wî dibêje ez çeka teslîmê dewletê nakim û her wiha en direkt dibêje em dikarin ji vê pêvajoyê şûn de jî gav avêjin. Ji ber vê yekî bigon ha gureşeke tê çê dibe di navbera dewleta Tirk û rayedarên PKK de. Lêbelê di dawiyê de ne dewleta Tirk wê li gorî xwe qezenç bike ne PKK wê li gorî xwe qezenç bike. Bi awayekê din hem wê dewlet qezenç bike û hem jî wê PKK qezenç bike. Ji boî PKK ez dibêjim, ne ji boî Kurdan. Dîsa ez dixwazim dubare bêjim ev pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurdan nîne. Ev pêvajo tamamen di navbera dewletê û PKK ra dimeşe li banga Abdullah Öcalan jî dema merû binêrin di wê bangê da gotina çareseriya pirsgirêka Kurd tune. Ev weke çareseriya pirsgirêka Kurd nehatiye aşkere kirin û bê aşkere kirin bile ev nabe çareseriya pirsgirêka Kurd. Yani ancak PKK dikare vê weke çareseriya pirsgirêka Kurd li xwe bide qebûl kirin, li qadroyê xwe bide qebûl kirin û li welatparêzên derdora xwe, li Kurdên derdora xwe bide qebûl kirin. Hemû Kurd ne mümkün e vê weke çareseriya pirsgirêka Kurd qebûl bikin. Ez dibêjim ji bo pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd kengê PKK xwe fesih kir silaha danî şûn da esas gav wê demê wê bên avêtin. Yani kengê PKK xwe fesih kir, rêbazên ji bo çekdanîna PKK hatin dîtin, net bûn, PKK silah danî, PKK xwe fesih kir şûn de evî pêvajo ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdan li Bakurê Kurdistan û her wiha li Tirkiye wê bê destpêkirin. Esas wê demê em dikarin rêbazên çareserkirina pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistan li Tirkiye niqaş bikin. Aniha kes wê niqaş nake pêwîşî ne em niqaş bikin. Ji ber ku aniha tu niqaşa di derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurda bikî dikeve sîya niqaşên ku niha di navbera PKK û yan jî Öcalan û dewletê de dimeşin. Dikeve sîya wan. Axaftin ew qas rihete ji derve niha heban û ez temaşevanê xwe ra tiştek bêjim. Ahmed Gulabî dere Partiya Karkerên Kurdistanê baş nas dike. Bi salan dîplomasî kiriye di nava Kurdan de. Yani pir xweş nas dike. Revebirên partiyê jî baş nas dike. Revebirên kecekî jî baş nas dike. Niha vê derê pirsa ku em dikarin bipirsin, niha gelek xort geçên di nava PKK de gencin jî. Ji bo wan rûmet pir mühim e. Gelek hestiyar tevdigerin. Ew ê bikeve nava helbestekê çawa? Mesela merûv rêxistina ku merûv sedî ev weke problem e bêguman.
يعني نوک پروبلم وک زحمتی لپیشیا رادارین PKK دولت اصلا جوان چارەسەری ناگەڕێ ancak rayadارên PKK jê re divê çareseriyeke bibînin. Ez bixwe ji wan re tişteke pêşniyar nakim. Min berê jî di malperê xwe yê medya civakî de gotibû PKK na ez jî bêjim taybetî hin derdor hene di derbarê vê banga Birêz Öcalan de pir rexneyên tund dikin. Min di Arwar TV de jî got. Yani pir rexne hene meriv dikarin di cî de bibînin mafê Kurda heye rexne bikin. Lêbelê rexne jî divê bi üslûbeke baş bêkirin. Yani bi gotinên xirab divê rexne neyên kirin. Ya din PKK eger biryar digre xwe fesih bike mafê kesên dervê PKK tune ku bê PKK çima xwe fesih dike. Yani min bixwe kel û emeyek ji di nava PKK da dîsa jî ez mafê xwe xwe re maf nabînim ku bêjin PKK çima xwe fesih dike. Ji ber ku yê PKK bi rêva dibe, yê ku PKK li ser niga digre PKK bixwe ye rêveberiya wî ye qadroyê wî ne. Ew PKK li ser niga digrin. Eger ew biryar digrin bêjin em PKK fesih dikin em nikarin tiştekî bêjin. Divê kes tiştekî nebêje. Tamam. Ya çekdanînê jî ez têne ser mijarete. Ya çekdanînê jî wilo ye PKK eğer dibêje em çeka datînin mafê kesî tune bêje na tu çeka daneyînî. Yani ez li Avrupayê me tu li Avrupayê nizanim kî li kê derê divê PKK bira çeka dayînê. Bavê min yê ku çeka tu jê re vê çeka daneyîne ew e ku serî çiyê ye. Ew ê ku serî çiyê jiyan dike, ew ê ku keve şer, ew ê ku jiyana xwe wenda dike, ew ê ku birîndar dibe, ew ê ku zehmetiya dikşîne ew e. Eger ew dibêje ez çeka dixwazim dayînim, mafê me tune em bêjin çima hûn çeka datînin. Ya din yê ku di nava refên PKK de ne bêguman hezaran ciwanên Kurd niha hene. Ez pir zêde bawer nakim di nava wan de problemeke têjiyan kirin. Bêguman yên ku bi hestiyarî tevdigerin hene lêbelê rêveberiya PKK jî xwedî tecrübeyekî ye yani îzahat da pêvajoyê ji wan re dike. Di nava rojekî de hefteyekî de mehekî de ev ne mümkün e. Tê zanîn ku di meha Nîsanê de PKK wê konferansa xwe çê dike. Di konferansê de wê biryara xwe fesihkirinê û çekdanînê bigire. Heya wê demê ez bawer dikim PKK wê qadroyên xwe, gerîlayên xwe, xebatkarên xwe divê derbarê de îkna bike û her wiha hêza xwe PKK piştî ku xwe fesih kir şûn da hêza xwe ji doza Kurdan dûr nexîne. Yani ez her tim dibêjim PKK xwe fesih bike hêza xwe ji doza Kurdan dûr jî bixîne. Dîsa doza gelê Kurd li erdê namîne. Kesên ku di nava vî 5 salî da ji xwe re zanabûn çêkirine, tecrübe çêkirine, hêz çêkirine ew yê dervê PKK jî wê bêdeng nemînin wê doza Kurdan bi rêbazên nû ne rêbazên çekdarî bi rêbazên nû wê bimeşînin. Lê ez keseke ku PKK nas dikim ez dizanim ku bi hezaran kesên ku heyan niha yani hêjî di nava PKK de ne ji vir şûn de jî piştî PKK xwe fesih kir şûn de jî PKK sîleh danî şûn de jî wê vala nesekin. Wê kar û xebatê bimeşînin lêbelê rêbaz pir girîngin. Wê bi rêbazên çawa kar û xebatê bimeşînin. Ez li televizyonê Tirka dinêrin hin kes şîrova çê dikin li gorî xwe bûne zanyar û aqilbendiyê dikin ji dewleta Tirk. Çi dibêjin? Dibêjin PKK divê xwe fesih bike lêbelê tenê qendîlna û her wiha hemû komele, hemû rêxistin, hemû yekîtî yê ku bi PKK re eleqa xwe hene hemû divê xwe fesih bikin xwe radestî dewletê bikin. Heta dibêjin binêrin
6 7 televizyonu PKK hene ev televizyon jî dibe beyin girtin û radestî dewletê bibin dewlet dest bide ser. Dewleta Tirkan dest bide ser. Ev jî nêrînên fantastîk di medya Tirkan da derdikevin pêş dibe Kurd li wan guhdar nekin. Kurdên ku wan guhdar bikin û nikarin pêvajoyê analîz bikin û wê bikevin bunalımê bêguman. Yani em bifikirin xebatkareke li Kurdistanê, li dervey Kurdistanê bi salan kar û xebat meşandiye, bi daxwaza serxwebûna Kurdistanê kar û xebat meşandiye û pir zêde di aliyê siyasî de xwe li pêş nexistiye, ew xebatkar aniha wê bikeve rewşeke rihî çawa, psikolojiya wê çawa be. Bêguman wê bikeve nava psikolojiyeke pir xirab eger wan şîroveyan guhdar bike. Lêbelê eger bi aqilane insan nêzik bibin û di vê derbarê de bêguman PKK jî bi berpirsiyarî nêzik bibe, bide fêmkirin wê bunalım çê nebe esas piştî û PKK xwe fesih kir silaha danî şûn de Kurd wê hêz bigirin xwe bikin hêz û tekoşînê bimeşînin. Ez werim ew mijara ku te anî ziman. Kurd çawa xwe bikin yek gelo mesela rojnamevan nava xwe da bikaribin civînan çê bikin, kongreyan çê bikin, konferansan çê bikin. Ev mijareke pir girîng e. Min heya niha tim digot û niha jî ez dibêjim, ez gotinê xwe ve naşêrim. Yên ku li pêşiya yekîtiya neteweyî ya Kurdan astengiyê çêkiriye heya niha du hêzin. PKK, KDP. Yani Partiya Karkerên Kurdistan û Partiya Demokratê Kurdistan PDK weke du hêzê girîng yê Kurdan, weke du hêzên ketkar, du hêzên ku li gel Kurda qîmeta xwe hene mixabin, weke du hêzên sereke li pêşiya yekîtiya neteweyî astengiyê çê dikin, ev her du hêzin. Nakokiya wan xilas nabe? Naxilas dibe nakokiya wan jî? Ez dixwazim warim wê derê. Sebebê wan çi bû? Bêguman sebebên îdeolojîk, sebebên sereken. PKK weke partiyeke karker, partiyeke sosyalîst û her wiha hêzeke sosyalîst nêzîkê komünîzmê, PDK jî weke hêzeke muhafazakar. Zehmet bû ev her du îdeolojî bigêjin hev bi hevra yekîtiyeke neteweyî çê bikin. Ji ber vê yekê jî nedihatin gel hev. PKK li gorî xwe hêzên derdora xwe tov dikir, yekîtî çê dikir. Min bixwe jî bi salan endametiya Kongreya Netewa Kurdistan kir. Me Kongreya Netewa Kurdistan weke kongreya hemû Kurda didît, lêbelê newlo bû. Yani ez dema endamê tenekê bûm jî min digot. Em weke kongre hemû Kurda nîn, ji ber ku hemû Kurd di nava me da nînin. Mesela PDK hêzên nêzîkê PDK di nava kenekê da temsîla xwe nedidîtin, niha jî nabînin. PKK bi hêzên dora xwe, bi rêxistinên dora xwe da yekîtî çê dikin, digo ev yekîtiya neteweyî ye. Lêbelê nedibû yekîtiya neteweyî. û KDP jî li Başûrê Kurdistanê, li dervey Başûrê Kurdistanê, zanim li Bakurê Kurdistanê jî KDP heye, li Avrupayê jî xebatên KDP heye, rêxistinên nêzîkê KDP heye, wan topî ser hev dikir, yan jî car carnan civîn konferans çê dikir, digo me yekîtiya neteweyî çêkiriye. Weke PKK pir zêde behsa yekîtiya neteweyî nedikir, lêbelê dema bi rayedarê KDP ra meriv diaxivîn, wan digotin bila yekîtiya neteweyî di bin çatiya me da çê bibe, PKK digot di bin çatiya me da çê bibe. Eger PKK xwe fesih bike û çeka dayîne, ji wê şûn de pêvajoya weke em bigor li Bakurê Kurdistanê pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd wê dest pê bike, di aliyê din de ji di nava Kurdan da ji wê pêvajoya yekîtiya neteweyî çê bibe. Yani yekîtiyeke neteweyî di nava Kurdan da dema çê bibe, ne şerte illahî sistemeke federal yan jî konfederal di nava Kurdan da çê bibe. Saziyê Kurdan di nava xwe de yekîtiyê çê bikin. Riheke yekîtiyê wê çê bibe. Mesela Kurdên rojnamevanên Kurdên Bakur, rojnamevanên Kurdên Başûr, yê Rojava, yê Rojhilat
Dınava xweda yekîtiyekê çê bikin kîjan dewlet dikare li dij derbikeve? Mesela jinên saziyên jinên Kurdan dınava xweda yekîtiyekê çê bikin kîjan dewlet dikare li dij derbikeve? Dikarin ji Sûriyê jî ji Rojava jî hêzê bigirin, dikarin ji Bakurê Kurdistanê jî hêzê bigirin, dikarin ji Başûrê Kurdistanê jî hêzê bigirin û li Rojhilatê Kurdistanê jî îhtimaleke pir mezin pêvajoyeke wilo rewşeke wilo derkeve meydanê. Yani hem de aliyê çêkirina yekîtiya neteweyî de wê pêvajoyeke nû wê dest pê bike û him jî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye wê pêvajoyeke nû dest pê bike. Karsazê wan hene, hunermendê wan hene, stranbêjî wan hene, helbestê wan di nava hevdane, dîroknasê wan hene, divê hevû dibibînin ji ber ku dîroka wan yeke. Mesela gelek berhemên netewî Kurdan heye, müzeyekê me ya netewî tune ku mirov van berhemên arkeolojîk yan jî hunerî tê de biparêze ve şêre müzeyekê me tune ye. Ya tiştên hevbeş Kurda heye, hemî Kurdan eleqedar dike li ser wan hêzeke mezin ya Kurdan heye de her aliyê de lê mixabin ji ber nakokiyên di navbera hêzên Kurdan da ew cur be cur hêz nikaribû bê gel hev. Em netewî heye. Ez bawer dikim pêdivî bi saziyekê weke kenekî heye. Yani Kongra Netewî a Kurdistanê êdî dikare wezîfeya xwe ya rastîn pêk bîne. Yani tu çi fikirî? Yani eger di navbera PKK de yani PKK piştî xwe fesih kir silaha danî şûn de di navbera rêxistina nêzîkî PKK yan jî rêxistinên Bakur û rêxistinên Başûrê Kurdistanê de têkiliyên baş bimeşin bi tevlîbûna Başûrê Kurdistanê bi tevlîbûna rêxistinên Başûrê Kurdistanê keneke dikare bibe kongreyeke weke çatiyeke rêxistinên Kurdan informel yani bê ku xwedî derfetên dewletekî be hikûmetekî be weke çatiyeke informel ya yekîtiya neteweyî dikare bibe. Lêbelê heya niha keneke nebû, keneke tenê bi rêxistinên nêzîkê PKK ve bi sînorma hêvîdarin pêvajoya ku niha di navbera İmraliyê û Enqereyê de dimeşe pêş bikeve duê derbarê de jî hin guhertin wê çê bibin û hêviya min jî heye ew guhertin çê bibin. Yani pêwîstiyeke bi xebatên dîplomatîk yên ji bo hemû parçeyên Kurdistanê jî li Ewropayê bimeşe heye. Rêbazên wî divê baş bêne netkirin. Ji ber ku mesela dîplomasiya ku bineşandin êdî nikare ew weke dîplomasiyeke li dij sîstema Sûriyê bimeşe divê derbarê de jî bi hesas nêzik bibin. Pêvajoyeke di navbera Tirkiye û PKK da pêş bikeve xebatên dîplomasiyê ku Kurd bimeşînin divê li gorî wî xwe biguherînin. Lêbelê pêwîstî bi hêzeke karê derve ya hemû Kurda jî li Ewropayê taybetî heye ew jî dikare dibin çatiya rêxistineke weke Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê da bimeşe. Tamam, pirsa dawî jî pirsm saeta me tijî bû ji vê saetê şûn ve êdî Amerîka ji rojava vekişe nekişe ji aliyê eskerî ve pir watiya wî manewî heye? Tune lêbelê Amerîka ji bo berjewendiyê xwe venakişe. Yani Amerîka maşiqê çav û biriyê reşî Kurdan îne li Sûriyê hêza xwe diparêze. Ji bo berjewendiyê xwe li wê derê û ji vir şûn de jî Amerîka bi hebûna hêza xwe bi parastina hêza xwe ya li Rojhilatê Kurdistan ya li Rojava û her wiha li Rojavayê Kurdistan li Sûriyê wê berjewendiyê xwe biparêze. Mehê daxuyaniyeke pir zelal ya rêveberiya nû Trump nebihîst derbarê Sûriyê de. Em dizanin yani di pişt perdeyê de têkiliyê xwe hene, eleqederiya xwe heye, ev peyman bê agahiya Amerîka nehatiye îmzekirin.
Liberi de rojên pêşme de ez bawer dikim rêveberiya Trump ya Amerika jî di derbarê Sûriyê de wê hin siyaseta xwe da zelaliyê çêbike em dikarin analîzên herî baş wê demê bikin. Tiştek heye di serê me de tam ne zelal e. Ya dibêjin Türkiye divê pêvajoya li Sûriyê cih digre li gor dilê dewletê ye. Tiştek mesela fem nakim madem Musa'ye çima Hakan Fidan ev hefteyekê li rojata navîn derî derî digere Ürdün, Irak, hin welatê din dixe nava hev dibin navê tekoşîna li dijî Daişê de dixwaze heteşê bixe dijminê Rojavayê Kurdistanê dixwaze Ürdün, Iraqê li hev bijivîne û li hember Rojava û dawiya dawî de ji nişkeva peymanekî wisa derket. Yani ev nişan nade gelo ku Türkiye divê pêvajoyê de têk çû, proja Tirkiye têk çû. Ez dibêjim têk çû. Lêvelê yani bi taybetî ji bo hin hêzan pir zehmet e têkçûyînê qebûl bikin. Yani ez dibêjim Tirk têk çûn lêvelê ne hêsanek ku Tirk di vê astê da bêjin em têk çûn. Eger gotineke wilo bêjin tê wî wateyê kedû emega heya niha ji bo Sûriyê dane hemû vala çûye û her wiha rewşa siyasî ya hindirîn ya li Tirkiyê wê ser û bin dibe. Çünkü divê projede cih bigirtana divê projede cih bigirtana hewce nedîtin Ürdünê Iraqê. Cih girtin divê projeyê de cih girtin lêberê nikaribûn zêde bandora xwe çê bikin. Yani daxwaza wan ew bû ku hikûmeta Şamê bi taybetî zextê li ser Rojava çê bike. Rojava bê ku bi Rojava ra peymaneke wilo îmze bike Rojava hêzên Rojava bixwe xwe fesh bikin sîlaha dayînin û xwe radestî hikûmeta Şamê bikin. Hikûmeta demî ya Şamê jî ez bawer dikim destpêkê da vê gotina Tirka hineke ciddî girt ji ber vê yekî jî di derbarê Rojava da hineke mesajên tund wê demê hatibûn dayîn. Lêberê pişra wan jî fêm kir ku tiştekê wilo ne mümkün e. Êdî Tirka jî nikaribû daxwaza xwe di vê peymanê da bidin qebûlkirin. Nehate qebûlkirin û naxwazin bêjin em têk jî çûn. İşaretekî din jî ya ku vê teza min piştgirî de vê tezê hêzên Sumo ê girêdayê dewleta Tirkiye çima weke qesede di rêveberiya hikûmeta Şamê de cih negirtin. Çima erk wezîfe nedan wan. Belê bi rojên pêşiya me de ez bawer dikim ji wî re ji wê çareseriyekê bêdîtin. Tirkan nehîşt, Tirka tim hêzên ISO weke hacetekê destê xwe de bikar anî û hê jî bikartînin. Bi taybetî li hember Rojava wê hacetê bikardanî hê jî bikartînin û li hember hikûmeta Şamê jî bikardanî. Xwastin bi rêya ISO şarbêraniyeke bi taybetî li Sûriyê çê bikin. Çê nebû piştî peyman di navbera Rojava û hikûmeta Şamê da çêbûşin da ez bawer dikim êdî fonksiyona ISO jî nema êdî Tirkiye jî nikare wê hacetê zêde bikarbîne. Ew jî weke pirsgirêkeke hindirîn ya Sûriye ez bawer dikim di rojê pêşiya me da rêveberiya nû ez dibêjim rêveberiya nû ji ber ku rojê pêşiya me da di nava rêveberiya Şamê da wê guhertin çêbibin tevlîbûna Rojava tevlîbûna Kurdan wê rêveberiyeke nû ya Şamê ji wê re jî wê çareseriyeke bibîne. Yani ji vir û pêve êdî fonksiyona ISO ser axa Sûriye ji bo Tirka nema. Yani êdî xuya ye di demên pêş me de rewşek hinek ecêb wê derkeve hêzên Heteşê, hêzên Sumo ê girêdayê dewleta Tirkiye, hêzên Qesedê, YPG wêdî bi hev re derkevin operasyonên eskerî li hember kîjan hêza jî em nizanin. Hinek weke artêşa dewleteke wê kar û xebatê xwe artêşî bimeşînin çima operasyona çê bikin. Ancak li hember Daişê operasyona çê bikin. Zaten ama wê pir nakokî derkevin. Wê şerê navxwayî jî belkî derkeve. Yani normal e. Yani welatekî weke Sûriyê da nakokî wisa nava demeke Kurd ta çend sala da jî zelal nav. Normal e nakokî hev.
مثلا هر من وقت تبقى رقا منبج ربيبريا وان دجي ويناكوكي دركبن وها هيزن كو برژیم باس و گریدای جی ولو زو و جورتي واندا نبن يعني وحياة دمك يجي حبون أخوان من باريزن ولهمبر وانجي بيجومان ارتشا سوريا اوبراسيونا شركة وشركش هوانو جالك برسي مهانا ادبجم قيباسة ساعات وده دقيقة تمام بو نا بريكو از خاطر جواب بخوازم لسر تویتری دردورا 400 هوال باوی که زندی لما تماشید کن تمام سوپر باشه مالا و اول لی رجام جوا اوه ورسر قناه یوتیوب هم ببن abone هم بعجبینن و قناه ما پیش بخن هر وها آروار تیوی هه اف جی قناه احمد گلابی دره کس ورم سری اف قناه ویه اف قناه وی از دبیجم گلکی کمه abone بریا چند ماه هم پیشنیاز دوه کریبو مگوتو بچین ببن abone اما خویای جوا پرکز نچونه اف 1500 ادخوازم ببه 7000 خوازم ببه 10000 دمکی کندش کرم اخوه اف کانالک مهمه تیده انالیزین سیاسی هنه و هر روز نبجی هفته هری کم دو سه برنامه تی چیکرن جارek دو جاره هفته دا 2 جاره تی چیک جارek دو جاره جارنا tamam ایجا کرمانجی چید که ترکی چید که جانا فرانسی کرمانجی ترکی کرمانجی ترکی چند جاری از حوالین کو ترکی واشانه چید که از وانا فهم ناکم از نخوازم هر کس کردی چید که çünkü bese hafsed hafte و 7000 قناه ترکان هنه ترنا که ایجا هونجی تره ترکی چیدکن جبوی از جوار رجاد کم تماما گرانی بدن سر کردی و علاقه کرمانجی آغیوان بکشن سر خواه نه ترکی آغیوان مثلا ایمن مروین ترکی داخفن تین من تقیب تکن آخر نخمامنه ایمن از دخوازم عینا به وی شکلی مروین کرمانجی آغیو بورن tabi ev ne siyasete ve ama dixwazim heval hemî biçin arwar TV bişopînin bibin abone û zorê bidin ser Ehmed Gulabî derê ku ew jî weşanê xwe hemî bi kurmancî çêbike eger hûn kurmancî axêv bin hûn zorê li çêkerê bernamê bikin wê demê ew dikare li gorî we tevgere tu li ser qanala xwe çi dibêjî Ehmed Gulabî derê la yani tiştek ez bêjim nîne یکو ببن abone spas dikim lêvelê em yani zêdetir analiza çêdikin bi Tirkî rast e em bernameya zêde bi Tirkî çêdikin lêvelê em ê hewl bidin bi Kurdî jî zêde çêbikin ama em dev ji Tirkî bernadin ji ber ku em xîtabê Tirka jî dikin yani vê ez bêjim em tenê naxwazin xîtabê Kurda bikin em taybetî hin bernama çêdikin xîtabê Tirka dikin لێبەلێ ئەمێ هەوڵ بدن زێدەتر بەرنامەی کوردی چێ بکەن یعنی ji bo min xwe problema kurdîtî tune lêbelê hin heval hene beşdarê bername dibin mixabin ew hevalê me Kurdî diaxivin yani zazakî gotinekî din tê gotin ew kurmancî nikarin biaxivin ez bi xwe jî nikarim Kurdî biaxivin zêde dewma em bi Tirkî bernama çê dikin weke min got taybetî bernameyê ku Tirkî em çê dikin بگرانی هم دخوازم خطابه ترکاب از دخوازم te حقیقتا پیروز بکم تبریک بکم جبر سدمکی وی روزه می برنامه te temaşa kir ev Paris katliamı canisi Ömer Güney ölmemiş olabilir veya tam numune ki serkana rojnamegeriye mesela hatta Hasan Doğan babı Fidan Doğan ulu dibece taybeti dibece ev zilam ev kes kujir jiyana xavan da nekiye jiyan dike İja glu gazın civi de derbarê meseleyên li Parîsê de tevgera Kurd de yani min mesela anha 189 kesa sêrkiriye ev tam numuneyeke serkeftinê ya rojnamegeriya salê ye ev camêr hakikaten cuda daxife agahiyên pir ku di çapemeniya me de nayê dîtin eşkere dike û teçûye dîtiye pêra rûportaj çêkiriye بقاسي چند دقيقة استمنا بينم ساعتك مزيكا ساعتك اري ها 45 دقيقة 46 دقيقة برنامج يعني انسان كو اف كومكوجيا باريسي ر مجولن دتايا دخوازم فيربن برنامج كيبر عجيب بو باشه
اشترا سپاس دکم ji bo tevlîbûna te. Ez de spas dikim. Bimîne bi xweşiyê de. Malatya ve her hebî. Hevan ez direkt hatır ji we jî bixwazim qet wexta tune ez li peyamê we binêrim. Spas dikim ji bo eleqa we. Pir xweş derbas bû her hebin. Hevalên di X'ê Twitterê de ji kerema xwe re ji bîr nekin. Min îro Twitter negirt. Min vekirî hîş heta dawî. Normal nîvê beramê de dikarim ceza bikim bibirim ji bo werê vêdirê ama na dibe bêhurmetî. Bila wisa jî be. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav.